Îro jî di gotinên pêşiya me gotinekî nû hilbijartiye. Hevkara me Sara îro ev beş çêkiriye. Gotina pêşiya ya îro çi dibêje? Ez rast bêjim, dibêje yê got û kir mêr e û yê negot û kir şêr e û yê got û nekir kerê bêxêr e. Ka binêrim bê xelkê bersiva Sara daye û xwedî kîjan wateyê ne ji bo vê gotinê. Û kîjan deverê li me temaşe dikin sibeha xweş be bînerên hêja. Îro me berê xwe daye gundê Qermanî yê girêdayî bajarê Dirbêsiyê ye. Dibêje gotinê me pêşiya berê hene, dibêje yê got û kir mêr e, yê ne got û kir şêr e, yê got û nekir kerê bê xêr e. Em ê têkevin nava gund e, em ê nêrîna wan bigirin ka em bine çi şîroveyê wê didin bi me re bin. Yabo merheba ji te re. Ahlen ve sehlen. Çawa yî? Sax be. Dikarin te nas bikin? Wallah ez Beşîr im. Beşîrê Ehmedê Hacî Îsa. Serçava. Tu ji xwe gundê Qermanî yî? Ah. Rewşa te çawa yî? Vê sibê tu wilo neşît bûyî, rabûyî? Wallah zarokim çûnî wê wê herin beled û ez neşît bûm. Baş e. Ji xwe bel'edê ehlê gund timî wilo neşît in radibin. Sibehê zû radibin û misehsehin yanî. Mero çi ji wan re bêjin jî dikarin bersiva me bidin, dikarin ji me re şîrove bikin. Ya bo gotinê me pêşiya berê hene. Ê eyamê kal û pîra. Dibêje ê got û kir mêr e, ê ne got û kir şêr e. Got û nekir jî kerê bê xêr e. Ev çima berê wilo gotine? Wallah nizanim, ve nizanim, ve nizanim. Ve nizanim. Gorî gorî ku tu zani, gorî ku te ser te derbas bûye. Ê wallah yanî tiştek tiştek nayê bîra min. Nayê bîra. Tamam saet xweş. Ahlen ahlen ve sehlen. Merheba ji we re. Ya dê çawa yî? Baş e vera sax be ya dê. Tu çawa yî? Baş spas sax Rabbî. Em dikar te nas bikin? Navê min Sêvîn e. Serçava. Sax Rabbî. Tu bi xwe ji vir gundê Qermanê? Ji gundê Qermanê me e. Eva. Gotinê me pêşiya berê hene. Îca em dixwazin ji war bêjin gor ku hûn zanin ji me re hinkî şirove bikin. Yê got û kir mêr e. Yê ne got û kir şêr e. Yê got û nekir kerê bê xêr e. Ev çima berê wilo gotine? Herî carê pirsekê wilo çî bike ez ji hûn. Ez ê ji ser bêjim. Yê got û kir. Yê got û kir. Mêr e. Dibêjin yanî ê got û kir yanî çilo yanî meselen tiştek di pêşiya wî de bi karekî ji mirovekî re kir yanî ew karê xwe bi serî bir ew kir yanî mêr e ew xelas yanî çilo gotina xwe da wî gotina yanî bi dawî kir yanî fi'la wî hebû yanî kir. Û yê ne got û kir şêr e. Dibêje çilo yanî ê negotibe çilo yanî ê nabêjin û xwe li civatê dilo xwe çî dikin û xwe şêr jî dikin. Nabe lazim fi'l û qewlayî hev karib bike. Ne ino bes hema biştexilûlo di bipeyv û çî bikin na. Tu nekir kerê bê xêr e çima wilo be? Ê wele dibêje mesela te tiştek civatê digot û te nekir wele ve kerê bê xêr yanî tu xêra vî însanî tune yanî tiştek ji mirovan nekir yanî ve tu çika wê tune ye. Saet xweş mala we ava. Spas sax bi Rabbî. Civata we xweş bû mala te. Ava ehlo sehla spas ji bo we jî ehlo sehla. Quwet bi ji bo te ya dê. Ehlo sehla ser çava. Ya dê roj baş ser. Ehlen ser çava roj. Çawa yî? Wela hûn sax bin. Derdê me saxî û silametiya wan dixwazin. Sax bê gelekî spas. Tu ji xwe ji vir gundê Qermanî? Eh. Tu wilo sibê zû rabûyî, tu neşît bûyî, tu çi dikî ya dî tu sibê zû radibûyî? Em elmî de me berê nem elmî kar û xewa me nayê. Ê ana ji xwe radikevin, ê me xewa me nayê. Em dixwazin em ji xwe re kar bikin. Ev mirîşk, ev hindir, ev mal û dora hewşeyê em ji xwe re dimeşin. Yanî tu sibê zû radibî tu tişkî nake yan tu tişkî ji me re dikî, tu kar dikî ji malê re? Çi kar hebiz dikim wexta zihayî biz dora hewşeyê ancax bimalim. Îro çend ro berf im nema karin ez destê min digirim min dibûn tîne ez bikevim berî herdu nik şikestine. Silametî be wela yadê tu neşît ha. Yadê gotinê me pêşiya berê hene. Eyamê kal û pîrê me ev gotin derxistine. Îca em dixwazin wilo ji te bipirsin em mana wê jî nas bikin. Çima yê berê wilo gotine? Mana wê çi ye? Tiştê ku tu zanibi. Dibêje ê got û kir mêr e, ê negot û kir şêr e, ê got û nekir kerê bê xêr e. Ev çima berê wilo gotine? Ê yarê wela ê min li gor çîka xwe bê pîrek ji tişkê nabin. Ne pîrek bin zilam jî çênabin û pîrek bi ser ketine û pîrek van dinerin ji zilama bêdir pêşiya şer de ne. Ê bê pîrek nabe. Pîrek şêr in. Yani tu wilo manê wê. Ê me zor rê dibêjim. Saet xweş. Heta xweştir. Ji me şehrekê nabêjî. Wala baba çi min û şehra. Ez nema zanim, hişê min nemaye. Dayikê berê wilo dizanin ji ber hinkî şehrekê bêjî, tu zanibî. Ev yekê bêjin hema hebkî yanî em gişî nizanin hinkî. Kurdistanê dê me nalê pir şêrîn û pir delal e. Kurdistanê nadime malê serî gewd û xilxal e. Spas, saet xweş, mala te ava yadê, quwet bi ji bo te. Ehlen ser çava û xir bi ji we jî. Mala te ava. Ser çava yadê. Çawa yî? Baş sax be. Ji kur tê? Bi xwe sax Rabbî. Wala ji nan tê. Nan anî erê wan. Zû hîn taştê nexwarî yanî. Çi ecêb ehlê gundan bel'adê zû neşîtin zû dixwin. Dereng tê. Yala xew nake. Yadê gotinê me pêşiya berê hene. Orta te gotina pêşiya xweş e. Bi Xwedê baş e. Em bêjin yanî gotinê xwe. Bêj ez zanim zê bêjim. Dibêje yê got û kir mêr e. Yê negot û kir şêr e. Yê got û nekir kerê bê xêr e. Ev çima wilo berê gotinê pêşiyê me? Ev gotin yanî yanî ê got û kir şêr e yanî ew însanekî pir baş e. Yanî însankî pir baş, însankî mêr bû, însankî yanî ji hevalê xwe re ji mala xwe re yanî gelekî baş bû û ê nekir yanî ne baş bû ew însankî ne baş yanî. Saet xweş. Saete xweştir yanî ser çavê min. Huner hêja gotina me pêşiya jî ev e. Em vir digihînin dawiya mijara xwe bi xatirê we.